Dema xweş be bînerên hêja îro hejdeyê Adar 2021 ji rojan jê roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserê cîhanê rû dan em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja dêwên cîhanê careke din li ser dîkê hatine pêşberî hev nivîsgeha Rêveberiya Îstixbarata Netewî ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê rapora xwe ya li ser hilbijartin û destwerdana Rûsya ya li welat eşkere kir. Rêkxistinê diyar kir ku Rûsya li dijî namzetiya Joe Biden propaganda kiriye li ser vê yekê Biden gev li Rûsyayê xwar û got wê di demeke nêz de hesab bide. Vê yekê jî careke din tevgera dîplomasî ya di navbera her du welatan de bi awayeke gevxwarinê da destpêkirin. National Intelligence came out with a report today saying that Vladimir Putin authorized operations during the election to under, denigrate you, support President Trump, undermine our elections, divide our society. What price must he pay? And I, the conversation started off, I said, I know you and you know me. If I establish this occurred, then be prepared. Well, first of all, I won't even be able to meet the July 4th Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîka Joe Biden bi van gotinan bêdengiya xwe ya piştî demeke dirêj ji dewrgirtina rêveberiya welat derbas kir. Ev gotin jî di qada navneteweyî de metirsiya derketina şer da ava kir. Biden di hevpeyvînekê li gel kanala ABC News de gef li Serokê Rûsya Vladimir Putin xwar. Berdevka Wezareta Karên Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova li dijî vê yekê helwesta Moskoyê nîşan da. Piştî axaftinên Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden yên derbarê Serokê Rûsya Vladimir Putin de, me bang li Balyozê Washington yê li Moskovayê kir. Maria Zakharova derbarê axaftina Biden ya Putin qatil e û wê berdêlê bide, daxuyaniyek nivîskî weşand. Zakharova bal kişand li ser dema dewrgirtina rêveberiya Biden ya welat û got. Di nava demeke kin de wê rêveberiya nû sed rojên xwe tijî bike. Ev yek jî wê diyar bike ka ekîpa Biden di kîjan mijarê de çiqas baş e û di kîjan mijarê de ne baş e. Her wiha Alîkarê Wezîrê Karê Derve Sergey Ryabkov jî hêrsa xwe ya li dijî vê yekê nîşan da. Di demên pêş de derketina peywendiyên aloztir yên di navbera Rûsya û Amerîka de berpirsyar Amerîka ye. Di vê mijarê de qet guman tune ye. Hemwextî van helwestan ji Washingtonê jî peyam hat dayîn. Berdevka Koşka Spî Jen Psaki di daxuyaniya çapemeniyê ya rojane de li ser mijarê û vexwendina balyozê wan yê li Moskoyê axivî. Têkiliyên me yên bi Rûsya re wê ji yên serdema Donald Trump cudatir bin. Rûsya wê 100% hesabê kirinên xwe bide. Psaki hevdîtina telefonî ya Biden û Putin re bi bîr xist û diyar kir ku wê bersiva vê niyeta wan ya xerab bide. Kongre û yên din divê vê yekê bizanibin. Li hemberî dijminên me yên weke Rûsya ku dixwazin me parçe bikin, stratejiya me eşkerekirina planên wan e. Cîhan jî di ferqa vê yekê de ye. Belê bînerên hêja her piştî van daxuyaniyan Serokê Rûsyayê Putin jî têkildarî gotinên Biden axivî û got, Dema nirxandina welatekî cuda dewletekan ji geleke tê kirin weke temaşekirina li neynikê ye. Vladimir Putin di civîneke têkildarî rewşa li Krîmê de li ser tawanbariyên Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden yên di qenala ABC News de axivî. Putin da zanîn ku weke hempişeyê wî yê Amerîkî Biden gotê ew hev baş nas dikin. Min ji wê re ji gotiban Min ê gotiban bila tenduristiya we baş be. Putin diyar kir ku ew ê vê gotinê weke pêkenok nabêje. Serokê Rûsyayê jî ji bo gotina qatil ku Biden ji bo wî bikar aniye jî ev tişt anî ziman. Di zarokatiyê de me ji hev re digot gotina xerab ya xwediyê xwe ye. Putin da zanîn ku ew ê têkiliya xwe ya bi Dewletên Yekbûyên Amerîka re bidomîne lê ev têkilî wê tenê di çarçoveya berjewendiyên Moskovayê de be. Или когда оцениваем даже других, другие государства, другие народы. Ewlekariya Derya Reş yek ji xalên sereke yên hevpeymanê ne. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jan Stoltenberg bi vê hevokê îşaret bi tevgera Rûsyayê ya li herêmê kir û got, Ji ber bihêzbûna Rûsyayê ya di demên dawiyê de welatên hevpeymanê bi fikar in ji ber vê yekê NATO wê hebûna xwe ya li herêmê zêde bike. Bi gefxwarinên di navbera Rûsya û Amerîka re ji NATO'yê jî peyama nîşaneya şer derket. NATO îşaret bi hêzbûna Rûsya li Derya Reş kir û ev yek ji bo welatên hevpeymanê bi xeterî bi nav kir. Her çiqasî Moskova li dijî van fikarên NATO'yê bertek nîşan dabe jî lê vê yekê nekarî veguhestina hêza NATO ya ji bo herêmê rawestîne. Very well and therefore it's Honor and a pleasure to meet you once again here at NATO. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jans Stoltenberg li Brukselê bi Serokwezîrê Gurcistanê Îraklî Garbîbaşvîlî re civîneke çapemeniyê li dar xist. With the substantial NATO-Georgia package which we updated last. Stoltenberg sedema zêdekirina hêza NATO ya li Deryaya Reş vegot. Ewlekariya Derya Reş mijareke girîng ya ji bo NATO û Gurcistanê ye. Ji bihêzbûna Rûsyayê li herêmê re fikarên me hene. Ji ber vê yekê ji bo xurtkirina hevkariya xwe ya li herêma Derya Reş xebatên me dewam dikin. Stoltenberg careke din piştevaniya NATO ya ji bo sînorên Gurcistanê yên hatine diyarkirin anî ziman û ev bang kir. Em bang li Rûsya dikin ku hemû biryarên xwe yên derbarê Abhazya û Başûrê Osetya betal bike û tevahî hêzên xwe ji herêmê vekişîne. Li dijî van hewldanên NATO'yê Moskova bihêrs e. Moskova îdia dike ku di nava salên dawiyê de NATO tevgera xwe ya li rojavayê welat zêde dike û bi welatên hevpeymanê re hebûna xwe ya leşkerî zêde dike. NATO'ya tevgera xwe ya li herêmê zêde dike jî vê yekê ji bo tevizandina êrîşên Rûsya tîne ziman. Demonstriroval svoy neprofessionalizm. Wezîrê Karê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov da xuyakirin ku tu armanceke wan ya pêkanîna êrîşekê li herêmê tune ye. Ji bo NATO hêza xwe ya li herêmê zêde bike li hinceta digere. Tu armanceke Rûsya ya pêkanîna êrîşekê tune ye. Her kes vê yekê jî pir baş dizane. Wezareta Bazirganiyê ya Amerîkayê bi hinceta jehrdana muxalîfê Rûsya Alexei Navalny li dijî Rûsyayê cezayên nû ferz kirin û ceza ji îro ve ketine meriyetê. Wezaretê doh bi daxuyaniyekê ragihand ku ji ber doza muxalîfê Rûsya Alexei Navalny wê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bendên bazirganiyê yên li dijî Rûsyayê berfireh bike ku Washingtonê texmîn dike ku di havîna derbasbûyî de rastî êrişeke kîmawî hatiye. Di daxuyaniyê de hatiye diyarkirin ku tê cezayên nû li dijî dahatûyên girêdayî ewlehiya neteweyî bin lê baş balefireyên û her wiha fezayê di heta yekê Îlonê bê bê par dimînin. Berdevka Koşka Spî Jen Psaki jî li ser mijarê ragihand ku di mijara fikarên li ser Rûsyayê de teqez wê hesabên kiryarên jê were pirsîn. Desthilata Rûsyayê dema Alexei Navalny vedigeriya Rûsyayê Ew girt û beriya niha bi salekê ve jî ji hewldana jehrkirina wî kiribû. Navalniyê 44 salî, Serokê Rûsyayê Vladimir Putin bi dayîna fermana jehrkirina wî tawanbar kir, lê Kremlînê ev yek derewandibû. Serokkomarê Misir Abdulfetah El Sîsî û Serokwezîrê Yunanistanê Kyriakos Mitsotakis jî dozên li Rojhilata Deryaya Spî û Lîbyayê guftûgo kirin. Serokkomarê Misirê bi daxuyaniyekê nivîskî têkildarê peywendiya telefonî ya di navbera her du lîderan de agahî parve kir. Di peywendiya lîderan de nêrîn li ser aborî, ewlekarî û enerjiyê hatin parvekirin û doza herêmî li Lîbyayê û Rojhilatê Deryaya Spî jî hatin nîqaşkirin. Mitsotakis daxwaza welatê xwe bi pêşxistina hevkariya dualî bi Misirê re diyar kir. An jî di çarçoveya mekanîzmaya hevkariya sêalî ya di navbera Misir, Qibris û Yewnanistanê de hevkariyeke hevpar pêşkêş bike. Mîtsotakîs bal kişand li ser girîngiya dozên hevpar yên di navbera her du welatan de û diyar kir ku ew dixwazin li ser van mijaran hev ahengî û şêwirmendî ya navbera aliyan dewam bike. El Sîsî jî dilxweşiya Misrê bi wêneya avakeriya hevkariya bi Yewnanistanê û geşadanên erênî yên di çarçoveya hevkariya sê alî de anî ziman. لتخليص بلدهم من التنظيمات الإرهابية والميليشيات. Belê her em bi Derya Spî dewam bikin. Li Fransa li Deryaya Spî Tirkiyeyê çavtirsandê dike. Wezîra Parastinê ya Fransayê Florence Parly eşkere kir ku ew li Derya Spî operasyoneke rêve dibin û ev operasyon peyameke ji bo dewleta Tirkiyê. Atina jî tevgera dewleta Tirk ya li rojhilatê Deryaya Spî bihêrs e. Wezîra Parastinê ya Fransayê Florence Parly li Senatoyê têkildarî tevgera dewleta Tirk ya li Rojhilatî Deryaya Spî û biryardariya hikûmeta xwe axivî. Florence Parly got li peravên Girîtê ew tetbîqateke nû ya kontrterorîzmê dikin. Di tetbîqata ku hevdê Adarê de keşteyeke bazirganiyê ku ji hêla terorîstan ve dîl hatî girtin û ev der weke baregeheke êrîşa deryayî bi kar dianîn hate zindîkirin. Tenê di nava çend saetan de komandorên deryayî hatin şandin, balafirên Rafale û helîkopterên Carcal ji baregehên Fransayê ji bo bigihînin keştiya 2000 kîlometr dûr hatin şandin û tevlî xilaskirina keştiyê bûn. Parley diyar kir ku 450 leşker tevlî operasyonê bûne. Wezîra Fransî got, Bi vê tetbîqatê em vê peyamê didin. Bi hişyariya Fransayê û Ewropayê Deryaya Spî tu caran wê nebe qadeke neqanûnî. Fransa biryardar e ku li gel hevalbendên xwe ewlehî û aramiya Deryaya Spî pêk bîne. Fransa amûrên destwerdanê li mesafeyeke dirêj berbelav dike, zanîna xwe ya kêm peyda bi kar tîne, li gel hevalbendên xwe nîşan dide ku xwedî derfeta xweparastinê ye. Florence Parly beriya vê daxuyaniyê li dijî tevgerên dewleta Tirk ên vên mehên dawiyê yên aramiyê têk dike helwest nîşan dabû û gotibû, Enqere dixwaze bibêje, Min kir û bû û xwe ferz dike. Dewleta Tirk guh neda hişyariyên Yekîtiya Ewropayê. Van mehên dawî gelek caran li Deryaya Spî xebatên keşfa gazê kir. Rêveberiya Atînayê dibêje ku ew van kirinan weke kirinên li dijî serweriya xwe dibînin. Wezîrê Ermenistanê Nîkol Paşînyan ragihand ku wê bîstê Hezîranê li welat hilbijartina pêşwext ya parlamentoyê pêk were. Nîkol Paşînyan têkildarê mijarê li ser hesabê xwe yê Facebookê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Paşînyan diyar kir ku ew li ger lîderê Partiya Ermenistan ya Murefeh Gokin Tasirkan ya jî yê muxalîf hevdîtinek pêk aniye. Serokwezîrê Ermenistanê anî ziman ku di civînê de wan biryar girtiye ku ji derketina ji krîza heyî rêya sereke hilbijartina pêşwext e. Ji bo dema hilbijartina ji bîstê Hezîranê hatiye destnîşankirin. Li welat piştî 25 Sibatê Serok Erkanê Ermenistanê Onkin Gaspriyan û fermandarên din di asta jor de li bin daxuyaniyeke ku daxwaza îstifaya Paşînyan kirê îmza kiribûn. Nîkol Paşînyan jî piştî vê yekê Sererkanê Artêşê Gasparyan ji erk girtibû. Serokkomar Sarkisyan ku alîgiriya muxalefetê kirî biryara girtina Gasparyan ji erk îmza nekiribû. Serokwezîrê Ermenistanê Paşînyan banga îstifaya ku artêşê li dijî wî kirî weke hewldaneke darbeyê jî pênase kiribû. Li paytexta Efxanistan Kabîlê di teqînekê de çar kesan jiyana xwe ji dest da û 11 kes jî birîndar bûn. Li herêma hevdeyan ya paytexta Efxanistan Kabîlê îro di saet heft û nîvan de bombeyeke bi motosiklêta sivîlan ve teqiya. Berdevkê polîsên Kabîlê Fîrdews Felamerz diyar kir ku li gorî agahiyên destpêkê di teqînê de çar kes mirine û 11 kes jî birîndar bûne ku hemû sivîl in. Her çiqasî heta niha ti kesî berpirsyartiya teqînê li xwe negirtiye, lê hikûmeta Efxanistan çekdarên Talîbanê ji ber van teqînan rojên dawî sûcdar dike. Li paytexta Rûsya Moskowayê jî îro ji bo aştiyê nûnerên Efxanistan û Talîbanê bi tevlîbûna nûnerên hinek welatan civiyan. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov ragihand ku daxwaza Moskovaya sereke hemû aliyên Efxanistanê li ser peymaneke ku di berjewendiya tevahiya welatiyan de be îmza bikin. Lavrov pêşniyar kir ku hemû hewldanên ji bo danûstandinan yên li welat bêne yekkirin. Все большая обеспокоенность, особенно на фоне приближающегося весенне-летнего периода, когда традиционно. Li Myanmar ya ku yekê Sibatê ve darbeya leşkerî lê pêk hatiye du xwepêşanderên din jî hatin kuştin. Li bajarê Yangon tevî hemû zextan xwepêşandêr careke din li hev kom bûn û rê girtin. Di demeke ku artêşa darbekar li nava bajar dewriye digere de xwepêşandêr bi mertalên ku çêkirine hewl didin xwe biparêzin. Li gorî çapemeniya herêmê, artêşa darbekar li bajarokên Okkapa ya Bakurê Yangonê gef li welatiyan xwariya ku eger rêyên girtî ve nekin wê malên wan gulebaran bikin. Tê gotin heta niha di xwepêşandanên li dijî darbeyê de nêzî 200 kes hatine kuştin û 2181 kes jî hatine binçavkirin. Her çiqasî artêşa darbekar vê yekê red dike jî lê birîndarbûna xwepêşandêran pejirandiye. Partiya Lîberal ya Serokwezîr Mark Rutte cara çaremîn di hilbijartina Hollandayê de bi ser ket. Rutte encamên hilbijartinê weke dengê pêbaweriyê yê berfireh pênase kir. Piştî encamên hilbijartinê Rutte li parlamentoyê li Den Haagê daxuyaniyek da rojnamevanan û got, Ez van encamên hilbijartinê weke dengê pêbaweriya ji bo partiya xwe dibînim. Ev serkeftina Partiya Lîberal wê bike ku ji hikûmeta koalîsyonê ya çaremîn re pêşengiyê bike. Mark Rutte ku ji sala 2010 ve li dest desthilatdariyê ye, diyar kir ku enerjiya wê heye ku deh salên din jî dewam bike. Li gorî texmînên dawî lîberalan bi baskê jêrîn ê parlamenterên ku 150 kursiyên xwe hene 35 kursî bi dest xistin. Jimara kursiyên heyî jî yên lîberalan 33 bû. Partiya li çep a navendî D 66, 26 kursî û Partiya Rastgiriya Tundraw ya li dijî Îslamê Partiya Azadiyê a bi serkêşiya Geert Wilders 18 kursî bi dest xistin. Partiya hemûyan ragihandin ku ew bi Partiya Azadî ya ku rastgir re ti koalîsyonekê çênekin. Tê payîn ku Rod bi D 66 û Demokratên Xirîstiyan ku 14 kursiyên xwe hene hikûmetek a koalîsyonê ava bike. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres ragihand ku dezgehên ragihandin û hinek kesên xwedîhêz pêşdaraziya li dijî misilmanan zêde dikin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres di organîzasyona Rêkxistina Hevkariya Îslamî ya bi navê Roja Cîhanî ya Têkoşîna li Dijî Îslamfobî de axivî. Antonio Guterres bal kişand li ser rapora Meclisa Mafê Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî ya li ser zêdebûna dijminahî û cudabûna li dijî misilmanan. Guterres got, Ji ber cins û baweriyan xwe jinên misilman sê caran zêdetir rastî cudakarî û dijminatiyê tên. Mixabin, dezgehên ragihandin û xwediyên desthilatê cudahî û pêşdaraziya li dijî misilmanan zêde dikin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres teqez kir ku netewperestiya etnîkî û neo-nazîzmê ku di cîhanê de zêde dibe, bê tehemûliya li dijî Îslamê li gorî aliyan din zêde dike. Em em bi bîr bînin ku gelek bêtehemûlî di çarçoveya fermî de derdikevin, lê kiryareke bi vê rengî ziyanê digihîne rûmet û mirovahiya hevpar. But also policies of assimilation that seek to wipe out the cultural and religious identity of minority communities. We must continue to push for policies that. Serokdewletê Tanzanya Jan Magufuli ji ber krîza dil di temenê xwe yê 61 saliyê de jiyana xwe ji dest da. John Magufuli. par bi ragihandina sê rojên duaya netewî û têkbirina vîrusê di nava cîhanê de navê xwe dabû belavkirin. Mirina Magafulî ji aliyê cîgira wî Samiya Salih Hesan ve hate eşkerekirin. Hesana da zanîn ku Magafulî ji ber nexweşiya dil şeşê Adarê ve li nexweşxaneya Darsulam yê dihate dermankirin. Hesan di axaftina xwe de a biriya televîzyonê de diyar kir û got, Me lîderê xwe yê wêrek winda kir. Li welêt ji bo Magafolî 14 rojan şîna netewî hate ragihandin. Magafolî yê 61 salî cotmeha 2020an bi serkeftina di hilbijartinê de karîbû cara duyemîn li ser kursiyê serokatiya welat rûne. Berê bînerên hêja bûyer û geşedanên serekên li seranserê cîhanê me hewl da di nava 20 deqiqan de ji we re pêşkêş bikin û dibêjin heta roja şemiyê bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.